Destelatdarya Komara İslamiye Îranê dî piştî şerê 12 rojî perîşantî rû bêhal bûye û hema nav destûpê xwe dîde. Wan adetê heye ku kîsên seyr û semer û bêveç dikin. Belkî jî îdî keverê dawiyê tavêjin. Wezareta Derve ya Amerîkayê îdiaya Wezîrê Derve Îranê ya daxwaza tezmînatê anku Xeramata şer kiribû wekî bêaqil bînav kir. Wezareta Derve ya Amerîkayê herwîsa got ku diviyabû desthilatdarên Îranê ev pereyên ku jî wekîlanên xwe Hizbillah Hedîşebî Husî hesû evendin re dîşan jî bo xweşguzeraniya şelkê Îranê re şerç bikiriba.